شاندەی ئەمریکای تایبەت ji bo Sûriyê dibêje yepege bi tu awayekî ne be beşek ji çareserkirina krîza rojhilatê Çemêferatê û navçeya Aram. James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê konferansekê de ragihand ku karê hevbeş derbarê avakirina navçeya Aram li rojhilatê Çemêferatê li gel Tirkiye berdewam e û ji ber hebûna peywendiyê navbera YPG û PKK de weke Tirkiye dibêje YPG nabe beşek ji navçeya Aram. Herwiha Jeffrey got ku ji mafê Tirkiyeyê ewlehiya sînorê xwe biparêze. Donald Trump serokê Amerîka li gel Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye em jar bi zelalî got û bêj kiriye. Herwiha şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê got ku Amerîka razî nabe Kurd li Rojavayê Kurdistanê bibine qurbanî û rastî êrîş, metirsî û karasata werin. û di dema niha de Amerîka kar li ser dîtina çareseriyekê dike da ku bibe cihê razîbûna tevaya aliyan û berjewendiyê wan biparêze. Di berdewamiya gotina xwe de Jeffrey got rast e li ser erdê Daeş nemaye lehîna şer li dijî rêxistina teroristiya Daişê bi dawî nehatiye. Lewma daxwazî ji tevaya hêzên hevpeymaniya navdewletî dikin ku di şerê rêxistina teroristê de berdewam bin, da ku teror bi yekcarî û li ser tevaya astan were ji nav birin.